Bê nasname, ev peyv ser wan Kurdên li Rojavayê Kurdistanê dihat kirin ku nikarîbûn nasnameya Sûrî bistînin û piştî krîza Sûriyê piraniya wan berê xwe dan Başûrê Kurdistanê û ew dibêjin ku ji ber tunebûna nasnameyê li Başûrê Kurdistanê jî wan nikarîbû mafê niştecîbûnê, îqamê, bistînin. Çûne UN û çûn îqama. Ê ber derî neşiz derbas bûn. Got ka çi ispat bi te re? Min got wa ev ispat. Min got ev çû pêş ê zabit kir. Ê zabit got na ev mekçûmîn qeydê çênabî îqame ji wan derkeve. Min got yaxî çilo çênabî yanî hewî got ya divê hewî bi ya defter aîlê bi ya ispatik es es nisxa esasî bi. Nisxa esasî cem me tune ye û hewî tune ye got wela tişt bi destê me de nake. Em çûn UN cê Munezemeyê Hiqûqul Însan cem muhamî me gilî kir ku wela çûlê hikûmetê tiştek destê me dernake. Rêveberê Giştî yê Niştecîbûnê ji Rodawê re ragihand ku çi kesê bê nasname ew dikare mafê îqamê bistîne û ew kesên mektûm ku kopiyên ji belgehê wan hene dema ku UN piştgiriya wan belgehan bigire ew jî dikarin yekser mafê niştecîbûnê bistînin. Di nav malbatekê de bav bê nasname ye û dê welatî ye weke çîroka vê malbatê. Anha qama min tikî tenê dane min. Weke niha ez herim Dihokê, weke bê ez herim ehlê min Dihokê jî hene û Silêmaniyê jî hene. Wextê ku zarokê min nemirim ez pîrek im tenê me çilo qamê wan nadine wî nadinê de. Di vê bidinê de jî me ev ez îro kes mir nîne. Em nikarin tenê derkevin. Em hatine vê dê em pîrek in. Em ber xwe dikevin wala em newêrin. Em pîrek wilo li derkevin birê min. Di sala 1962 de hikûmeta Sûriyê biryarek derxist ku amareke awarte li parêzgeha Hesekê çêbike û di encamê de bi dehên hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê man bê nasname. Beşek ji wan ti balgehê wan di dezgehê hikûmetê de tune bûn û ji war digotin mektûm û beşek din jî navê wan hebûn Lê ew bê nasname bûn û ji wan re digotin ecnebî. Û piştî krîza Sûriyê hikûmeta Sûriyê biryar derxist û kesên ecnebî nasname dan wan. Lê gelek jî man bê nasname. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.